Welatê Tirkiye hêzeke nû li Sûriye amade dike û biryara pêşkêşkirina piştevaniyeke aborî û leşkerî ji wan re pêşkêş bike, piştî ku Amerîka programa xwe ya piştevaniyê ji wan grûpan re rawestand. Grûpên Artêşa Azad ya Sûriyê heykeleke nû ji hêza xwe ya çekdarî rêk dixe li Idlibê mîna grûpên Martela Feratê li Bakurê Helebê. Hincêdaran ji opozisyona Sûriye eşkere kirin ku Tirkiye ve 11 grûpên Artêşa Azad ya Sûriye li Idlibê li deverên kontrola Nusrayê rêk bixe mîna grûpên Martela Feratê ya ku Tirkiye berê piştevaniya wan dike û wan di şerên xwe de li Sûriyê bikartîne. Li gor hincêdaran ku ew grûp di heykelekî xwe yê nû de wê çalakiyên artêşa nû li gundewarê Rojhilat li Idlibê û şer û pevçûnên wan yên li devera Efrîna Rojavayê Kurdistanê ji hev cuda bike. Ku ew gaveke nû ya avakirina artêşeke niştîmanî nû li Sûriyê ye. Ew grûp di heykelekî xwe yê nû de divê dest bi karê xwe li Idlibê bike piştî belavkirina xelên çavdêriyên yên Tirkiye li heman parêzgihî û Tirkiye piştevaniya leşkerî û aborî ya wan grûpan bike bi awayekî mihane. Piştî ku ev bû dema bêhtir ji salekî tû piştevaniya leşkerî û aborî nehatiye pêşkêşkirin ji artêşa Sûriyeyê azad re. Piştî ku Amerîka piştevaniya xwe ji wan grûpan re rawestand.